ev mizgeft diroka İslami'de mizgeft kevni jeye peşiye ev mizgeft bidin minara hatı bu bina kirin ana minara ki tane heye mizgeft vak medrese hatiye bina kirin vazifa medrese diye de dorike de tarihe de anha mizgeft bi mizgefti tane istimal dikin mizgefta mecidi aliya müşekkele alikce pilekle ilmeştikin aliyedi zilamle ilmeştikin mizgefte de muye peygamber aleyhisselam muye riha peygamber aleyhisselam heye o mihraba minberavi o deriye vena dara güze çekirine hafsız sal şeşit sal hafsız sal hin vakfay beri livra saknandine. Mizgef vakti artıklıya da çebuye. Ev deriye derve o minber avena beri şeşit salihatiye çekirin. Ali mezun buna xwede direza peşi de yani beriya vena de sala 1130 de le Aliye Jer Merdini mizgef ne biçuç kene belki vak medresa çekirine ama biçukin. Ama zini go hatta nehka le devam dike le serling maye ev mizgeftir. Merdin dibêjin dibe kevir dişteğilin. Minara meci buyu havi ser minare dihindruye çarkorzi de be yazıya kufi goam jer dibêjin be Arabi kelimat tevhid heye. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Diser venare ayetel kürsi hatiye nivîsandin. Malum ve ayetel kürsi Müslüman ji bo muhafaze da aglab da dixwînin. Müslüman ayet al jor datînin. Fakat li vê derê ji bo divê iştegaliyê de ji bo cihê nal wirayê li jêr nivîsandine. Di ser wê re dilopa çava, dilopa hêstira heye. Dilopa hêstira bi mena merhemetê, rahmetê ye. Dindirwê wê dilopê de navê Muhammed aleyhisselam nivîsandine, dindirwê dilop kepçûktir de navê Muhammed aleyhisselam nivîsandine. Xwedê Teala dindirwê rahmetê rahmet jî merşandiye. Li dora dilopa biçûk, dindirwê dilopa mezin de navê çar xelîfa hatiye nivîsandin. Ew jî ji bo timamkirina rahmetê ye. Di ser wê na de suretê heyvê heye, şiklê heyvê heye. Di şiklê heyvê de jî navê Xwedê Teala nivîsandin, Allah nivîsandine. Yani ev rahmet, ev merhamet ji ba Xwedê tê. Di ser wê na de suretê tavikê çêkirine, dindirwê tavikê de jî di merkeza wê de navê Allah Muhammed aleyhisselam û dora wê jî 10 sahabiye got bi cennetê hatine mizgînkirin hene. Her yekê şibandine tavikê loma dindirwê şiklê tavikê çêkirine. Aşere-i beşere. La aliye jor, li jora tabi şikle deriya çekirine, haşt şekil, haşt deri lê çekirine, ev jî temsîla deriye cennetê dikin. Minare ji jêr de dibêje ki, dibe govun di hayata xwe de, di asasê hayata xwe de kelîma tevhîdê deynin. û wek di ayetel kursî de hatiye naskirindan û Xwedê Teala naz bikin û bidû rahmeta Muhammed aleyhisselam و خلیفه وید هرن اون جه وقت هر یکی جه گوب جنت هاتنه مزگین کرن اون ته که دری که حج دری که جنت اون هرن ebedi. Ne kaslıydı ya. Reyhani Kaslı Oteli'nden çektik güzel terasından. Bulamaz diye mi şey bekliyor? Lavabo. Lavabo.